بیانیو تچاوی من بطاریا بری بربانگی خاپان تدلی من بخاطر خستنا ستیرین نویسکار و جوان روجاوای کردستانی بلو و بزاوه که برچاف پنجمورا پینوسین خوا پرتوکخانه کردی دا داتینن. پیویا وان اوه که پرتوکخانه کردی همو جورین ویجهی زنگین بوبا. تا زمان، چاند و کلتور کردان هر بمینن زندی. هلبسوان و نویسکار عزیز خمجوین یک جنویسکارین روجاوای کردستانی این چالاک. در سال 1965 دا باجار حسکش دایک بویا. در سال 1985 دا جپیمانگا الکتریکی درچویا. ji sala 1982 ve dest bi nivîsandina helbestê kiriye û yekem helbesta xwe li govara Gelawêj sala 1985 belav kiriye û yekem berhemê wî di sala 1990 de bi navê alfabeya Kurdî hatiye çapkirin. بیانیو تنê li ber pala sîngên sêvînî tu radikevî li bazara damûşeşan Li Rojavayê Kurdistanê û li dervê welêt xemcivîn di nava civata rewşenbîr û nivîskaran de bi gelek çalakiyên çandî rabûye û her ji bo geşkirin, vejînkirin û pêşxistina zimanê Kurdî kar kiriye û xebitiye. Boye yek ji endamên malperên Tîrêjnêt, Sema Kurd û Avesta Kurd her wiha di gelek malper û kovarên Kurdî de berhemên xwe belav kirine. Hejmarek ji helbestên wî bi dengê hunermendê Kurdan hatine strandin. Ezîz xemcivîn ne bi tenê diqa de helbestê de maye. Lêberê piraniya cureyên wêjeyî wekî roman, rexna, wergerandin bi ser pê hatî nivîsîne. Di navbera çapkirî û neçapkirî de gelek berhemên wî hene. Jiyên hatî çapkirin, Dîwana Zîndana Piçûk li Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Duhokê, Dîwana Pejal birêya Dezgeha Semaya Çand û Hunerê lê Dubey, alfabeya Kurdî sala 1990 li Şamê, jiyana Mala Ehmedê Palo, wergerandin ji zimanê Erebî, gotinên pêşiyan û îdiomên Kurdî, her wiha romana Zêro. Berhemê wî li bendê çapkirinê jî ev in. Evînî û bîrhatinên çivîkan, stranên jînê, pêlên ahîna matmayî, çend bihnok li pêxêla Keserê, her wiha gelek pirtûkê din yên cuda cuda. Helbestvan Ezîz Xemcivîn û ji sala 2011 ve berê xwe daya Almanyayê û li wir niştecî bûye, wergirê çend xelat heye. Yek ji Festîvala Rewşenbîrî lê Duhokê û yek ji hevdîtina Kurdî Erebî li bajarê Şarîqa ji aliyê Dezgeha Sema Kurd lê Dubey û yek ji bo xizmeta zimanê Kurdî ku ew jî ji aliyê Dezgeha Sema Kurd wergirtiye. Ezîz Xemcivîn dibêje ku ew dixwaze hemû karînên hindirê xwe bi pênûsa xwe derbîne. Heta jê bê ew ê xizmeta milet, ziman û çanda Kurdî bike. Nêjîrvan Hacî. وەکە بلبلێکی سەرێ سبەهی ji te re bixwînim. Rêka te da ser koç